Nêvê me Necme Kenco ye. Ez cî xwe sazî malbatî şehîdan de digirim. Ez xêrhatina we dikim. Nozdî tîrmehê ji me re pir giring e. Gava ku nozdî tîrmehê tê bîra me, her tişt tê bîra me. Gava ku me di şaran de rejîmê dida şopa me, solê me, pêlavê me li pê me diman. Mesela me xwe di malan de dûb hebû çû di nigê me de lê dixist, nigê me dişikest, me berxwedanî xort dikir û taybet jin, ciwan û jin wek jinê bînê min me pêşengî ji nozdî tîrmehê re dikir, me digot em e çirûskekê ji agir bi dinyayê naskirin bidine, me rast kir. Em ser nigê xwe sekinî me kir. Me her tiştî şoreşê bi dest xwe xist. Helbet me qalanî giranbiha da bes me her tiştî bi dest xwe xist. Wê hingê zarokê me şahi yanî em gî şahid in, Kobanî gî şahid in me li ew ê Cisrê Qereqozîx zarokê min bi xwe sisê nêv dabûn. Niha jî şeş e nêvdane û em dîsa jî destpêkê jî dîsa em dest pê dikin em dibê em li ser wê şoreşê û li ser wê çirûskê bimeşine û em bi hedefa xwe gine. Li Cisrê Qereqozî sê zarî min e tê de bûn. Yekê destê xwe yî qut bû û dîmenê xwe jî hene. Yanî hene. Şahidê wî tiştî me ez. Zarokê min li wê derê berxwedanî dikir. Û heya rojê hîro berxwedanî dikin. Ez bi wan serbilind im û ez bi gelê Kobanê gî serbilind im. Ez dibêjim em dev ji vê axa xwe hane pîroz e bi hezar salan û me 55 salan jî gerîlayê me li serî çiyan berxwedanî kir. Ew çûlîska wê niha ji me re bê mînak e li dinyayê. Û em Kurd li dinyayê bûne mînak e. Jinê me darin li her deverê li ser masan li ser kursiya rûdinin em xwe diyar dikin em Kurd in û jinê me pêşenga vê civakê ne. Em bira xwe nexapînin. Ne jin bana va çirûskê ku ji me re me bi dest xwe xistî me bi dest xwe naxist. Rast me bi dest xwe xist lê me bi êşikê giran bi dest xwe xist û em nê dîsa nê poşman in. Bi her şiklî biparêzin. Heval çi were ser mila me em e biparêzin. Bi zarokan ma bê, bi kalan ma bê, bi pîran ma bê. Leno me êşik pir di vê çirûskê de dî û me hêvî gira xweş jî dîn. Me hem yanî girantî dî, me hem xweşî jî dî. Û em dev ji vê axê û ji vê çirûskê ku ji me re me ji Rojava çêkirî û viqasa me kewinet tê de cî xwe digirin, em ê xwedî li wan derkevin, em ê xwedî li va destkeftî hane ku me bi xwîna şehîdan, bi berxwedaniya Serok Apo em ê xwedî lê derkevine. Navê min Leyla Ehmed e. Ji xwe welatiyek ji Kobanê me. Destpêka şoreşê şerara nozdî tîrmehê ew hereketê hane ku li vê derê çêbû, ew hêz û baweriya ku li vê derê çêbû, sekna milet, coşa milet rast rengekî tirs hebû lê coş ji tirsê bîtir bû. Milet dixwast nîşanî deselatdara bidê bêje em birçî azadî ne. Hesreta zimanê me me re mabû. Hesreta ew îskence, ew hoviya wan, ew rûyê wan î reşî qirêc, qirêciya wan hundirê me kênekî mezin, kênekî ku ji azadiyê re hazir, kênekî pêşwaziya şoreşê, şoreşa nozdî tîrmehê wataya xwe ji bo wekî jinekî Kobanî, jinekî jê re diyar kiribûn qederekî reş, sîstemekî reş, desthilatdariyê nedihişt jin wekû jin rola xwe bilîzê ya di halî civakî de ya di halî malbatî de. Sîstemê bandora xwe li ser malbat û eşîr û civakê tevahî ew jin bi wê kênê derkete kolana. Qêrîna jin a ji bo azadî ya pêşwazîkirina nozdeh tîrmehê ew rihê reş û tirs û xof şikênan. Jinê wê demê îspat kir, rast e sîstem li vê derê bû, gelek însanan digotin, gotin nîzam heye wê sibe hûn ser destan têne êjmartin, wîne dorpêç bibin, wîne werine girtine û zîndana bibînin. Astengiyê malbatê dî, me dî wekû şexs yanî sîstema behsî ecizî li kolanan. Tenê em derketin cejna şehîda pîroz bikin ya munasebakî jin hebû. Heya munasebê te, bîranînê te, xwedî li nirxê xwe derkevî ew ya disa qedexe bû. Em birçî azadî bûn û me jî xwe di wê şoreşê de xwe tê de dît û me xwest em wê kênê bişkînin, em wê sîstemê bin em biperçiqînin. Em ew sîstema hane şaş ku li dijî adet û teqalîdan li dijî civakê tevayî me dixwest em wê sîstema şaş bi berxwedanî em bişkînin. Şoreşa nozdeh Tîrmehê bûyîn rengî hate naskirin. Perda reş qetandin. Perda spî derkete holê, rengê jin derkete holê. Qêrîna ku li kolanên Kobanê ban dikin jin jiyan azadî, bijî berxwedan, berxwedan jiyan e. Ew ewa derket. Ew di bin wê dirûşmê de jî em hîro hûn dibînin encamê berxwedanê çiqasa berhem hîştiye, encamê berxwedanê çiqasa îsbatî û sibûtiye diye û em serkeftinê dixwazin, em dixwazin şoreşê dinyayê jî bi ser kevin.